Qey til filmekî de ya. Ev cîk çawa ye? Ev cî 4 saet dûrî Merakeşê. Hera bikir hakim meş. Madayek Todga. Okey. Em hatine newalekî navî Newala Todga yanî newalekî di navçeya di çiya de yî. Cîkî gelekî xweş e. 4 saet dûrî Merakişê û 4 saet dûrî Çola Gomê herenê. Yani anam li ortarê ne. Hîn hem pêşî kalibê pêşî çi heye? Ev kileyê ser çavê min jî yanî min xwe kiriye mazîgî xwe. Newle xwedî em ê çer şiyan. Ew jî wek min. Zarokê agir û rojên. Wilo xweşik derkem wek ez çavê xwe dibînim. Bi ra hêjayî go merwerê ne hêjayê merwerê xwedî. Ev teknîka a ku pê wêneya çêdikin bi şekir û bi zaferan hinek baharatnî din bi kar tînin û pê di resimînin piştî ku şewitandin ev reng wilo derkevin. Ev teknîka me yê kevn me berê peyama ji hevalên xwe pê dişand wexta şoreş bû me peyam dinivîsand û hevalên me dişewitand û cem wan derdiket lê dijmin nizanîbû ka çawa em bi hev re danûstandinê dikin. Em gihan çolê. Em ê derkevin ser diva. Slexê. Slexê. Just follow our friend. He's amazing. Yeah. He's the best. If you want to travel, just follow him. Yeah, see you.